Xensa Xelîl ya 70 salî jinek Êzîdî ye ji gundê Qizleçoxê yê girêdayê Amûda Bakurê Sûriyê ye. Li gel nêviyên xwe hêkan bi rengê xwezayê boyax dikin. Ew amadekariya çarşema sor dikin. Xensa xwesteka xwe bi cejnên berê tîne ji ber ku piraniya Êzîdiyan ji ber şerê Sûrî û êrîşê cîhadîstan koçberî Ewropayê bûne. Xwedê ê an hatibê çi pirrî e îca wek mesel wek merê bê kes tineyî kes tineyî ana ji kunya me ez li birêm hew berê mere diçûn cem he berî xweş bû eh ca aniha kes tineyî dîsî gundê ava ev Qizlaçixwê yî gundekî me yî dinê yî ê qîm bike gundê me êziya ha xerab bûne. Ê du mal tê ê sê mal tê de ne, ê tê tune ne. Enwer Delef xizmetkarekî olî ye. Rê û resmên olî li mala Êzîdiyan li dar dixe. Berî dide zeviyên deşta Amûdê û gulan kom dike. Li ber derî bi heriyê hêlîneke ji gurzê gulan re saz dike. Sê rengên qaşilê hêkan datîne. Ku her rengek simbola navekî Xwedê ye. Eveya em dibêjine sêşemê ji nîvro pê ve çiya dikeve şeva çarşemê ew Melekê Tawus tê li nav miletê xwe wekî dibêje ew dimeşe bîne. Ev nîşanê wî ne. Çi mala ev nîşan çêkiribe yanî tabiî ola Tawusî melek e. Li cihekî din li gundê Qizleçoxê komeke folklorî ya jinên ciwanê Êzîdî prova dîlanê dikin. Wê di ahenga Çarşema Sor de dîlanên xwe pêşkêşî cemaweran bikin. Sîdar Kûrê serkêşa dîlanê ye. Bi coşeke mezin hevalên xwe birêve dibe. Me koma xwe ji destpêka 2022 ava kir. Em ji neh kesa pêk tên jin. Me hazirtiyê xwe dikir ji bo çarşemê û her wiha em derketin gelek şahiya jî, şahiyên Êzîdiya, şahiyên Newrozê û her wiha. Me koma xwe hazir kiriye ji bo çarşema Nîsanê him koma govendê û koma muzîkê jî. Çarşema serê Nîsanê li gorî roznameya Êzîdî serê sala nû ye. Li gorî baweriya ola Êzîdî çarşema sor roja afirandina zemînê û destpêka jiyanê li ser gerdûnê ye. Bi rê û resmên olî ev roj tê pîrozkirin. Zana Omer, Dengê Amerîka, navçeya Amûdê.